دروژا جیهانیە کارکەراندا کارکەر لەوێ بازارێ بێکارن لە کارێکی دیگەرن کو دەبارە ژیانە خۆ پێ بکن. ئەحمەد حەسەن لەگەل هەواڵێن خۆ لەسەر vê cadeyê radweste lê bê encame nizane îro roja karkerane lê ew tenê hizra pariyekînan ji bo zarokên xwe dike. Em karkerê emalê sûkê hirin. Xwedê şixul nîne şixul. Got koronayê ev îro 26 roja min malê den pêke. Yani alemî nêzan mirin. Yani nema anîze çi bike. Yani em dixwazin ku em korona bimirin ber em çîbûne nemirin. Yani em dixwazin pêke xwe teala welatê me xeyr û selamet bike. هاي كسي من يلفيك وقت بس ركب على البيت بالقوي يركب ضعيف وقاعد بخلي کارکر گازنên xwe dikin dibêjin mafê wan nayê parastin rêkarên koronayê jî bandoreke nerênî li ser karê wan kiriye divê ew rojane li ser kar bin daketina bihayê lîreya Sûrî jî heqdestê wan erzan kiriye. باعتبار إيرو عيدامية قرقم جي دركتان رحلة وكفا كسي قولو درت كفي بهنا خبر دي درت كفي شولا همي خوش بيرادكي بس إيرو ظروف ما إيرو قال لكي زحمته قام دانك من الشغل أم نشغل من برانين المالي آلي كاريه بزاروك أم نكارن وفا عيد هات أم نكارن شقنا جوار بكن يشبو في عيدا هاني ودور أم حداد حقي ما قال لكي مهضومة دناف كاري هي یەکیتیە کارکەران ئاڕێڤەبەریە خۆسەر ji bo şopandina pirsgirêkên karkeran komîteyeke heft kesî amade kiriye. Eger bi rêya vê komîteyê çareser nebe dosyeyên wan ji bo dadgehê dişînin. Komîtek hatiye avakirin bijin komîta levhatinê li komîta lejna silhê. Li cem ji heft kesa heta 10 kesa pêk tê bi şekilekî rojane ew kes tên lêkîtiya ketkaran dewam dikin hemû piskirêkên ketkarayên got derkevin têne cem wa bi dihên piskirêka hel kirine heger piskirêkeke asê bû di destê wa de malnîkayî bû hel bikin ya bi nerazîbûna her du terefa bû dibe nivîsandî diçe ji dadê re da di hingê ser disekine wê piskirêkê dirêya xwe re hel dike hiqûqî hamî hemû tişt wê de hazirin kare hel bike em wek civak em piskirêkê civakî li cem xwe bêhtirî xwe hel dikin. Li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê 40,000 karker hene. Îsal rêjeya bêkariyê gelekî zêde bûye û heqdestê rojaneyê karkeran ku derdora $2 e lê ev yek jî astengî û kêşeya debara jiyana wan çareser nake.